22 para Hecê. Xwedaya min şerê şeytanê derkê penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Mirovno, hişyarê Xwedanê xwe bin. Bi rastî erdheja demjimêrê tiştek gelek mezin e. Roja ku tu dê bibînî hemû ew dayikên ku memikê didin dê li bîr bikin ewa ku memik didanê. Hemû ewên pêgiran dê barê xwe hawêjin. Tu dê bibînî ku mirov serxweş in dema ku ew serxweş nînin lê eşkenceya Xwedê gelek dijwar e. Li nav mirova hene ku bê zanist sebaret bi Xwedê gengeşê dikin û peyrewî li hemû şeytanên serkêş dikin. Ev e hatiye ragihandin bo her kesê ku hewaletiya wî biket. Paşê bi rastî ew dê wî li rê derêxît û dê ew bo nav eşkenceya guriya bi çirûsk de rênivînî biket. Mirovno, eger ve guman li vejiyanê heye, bi rastî paşê me hûn li tozê afirandine, paşê li awikê, paşê li nawikekê ku pê ve dimînît, paşê li kulmek goşti, şêwegirtî û bê şêwe ku belke em bo we zelal bikin. Em dibine hokar ku li malbiçûkê de bimînît. Ewa ku em dixwazin bo demek diyarkirî. Paşê em te sawa tînine derê. Paşê belke tu pê bigehî li nav. We de hindek dimirin û hindek jî dimînin ku bo temenek herî dirêj bijîn. Lewma ew baş evê nezanît. Piştî ku tiştek zanîbû. Tu erdê rût dibînî. Paşê dema ku me ew bo şande xwarê, ew dilerize û diweşîne û hemû çeşne cotên ciwan digehînî tê. Ev e li ber Xwedê ye, ev rast e û ew jiyanê dide te mirî û ev desthilat li ser hemû tiştê heye. Ew demjimêr dê bêtin, çi guman tê de nîne. Xwedê dê vejînît ewên li nav gora de. Li nav mirova de ewê ku sebaret bi Xwedê gengeşê diket, bê zanist û rênivînî û pirtûkek ronak bîriyê. Hustê xwe ba didet ku li rêya Xwedê de derêxît. Bo wî li vê dinyayê de serşorî heye û li roja wejiyanê de jî em dê eşkenceya agirê bi şewat bi wî bidene tamkirin. Ew ye ku destên te bo te pêş de şandiye û Xwedê digel koleyên xwe bêdad nîne. Li nav mirova de jî ew ê ku li ser lêvê Xwedê diperestît, eger baş bête serê wî ew keyfxweş e. Lê eger ezmûn bête serê wî ew li ser rûyê xwe dizvirît. Ew hem ew dinyayê hem jî ya dawiyê didorînin. Ew e dorandina zelal e. Li kêlek Xwedê de ew gazî wê diket ku ne zirarê li wî didet, ne jî ew qazancê. didete wî. Ewe ye gelek dûr li rê derketin. Ew gazî ewe diket ku zirara wî li qazancê wî nêzîktir e. Bêguman parêzvaneke kotî û bêguman hevaleke kotî. Bi rastî Xwedê dê ewên ku bawer dikin û karên baş dikin wergirîte nav baxçeyên ku li bin ewan de çem diherikin. Bi rastî Xwedê her tiştê ku ew dixwazît diket. Her kesê ku hizir diket li ew dinyayê de û dawiyê de jî Xwedê yarmetiya wî naket paşê bihêle bila bendikekê dirêjî asmane biket û paşê bila bibirît û paşê bihêle bila bibînît kanê ew bernameya wî dê hokara kerb li nav bibet. Bi wî awayî me eve weke eşkereyên zelal şande xwarê û Xwedê her kesê ku Xwedê dixwazît rênivînî diket. Bi rastî ewên ku bawer kirîne û ewên ku cihû bûn, ewên Şîbayê, Fele û Magiya û ewên ku heval bo Xwedê peyda dikin. Bi rastî Xwedê dê li roja vejiyanê de dê li navbera ewan de dadweriyê biket. Bi rastî Xwedê li ser hemû tişta gewah e. Meger tu nabînî ku ewên di asmana û ewên di erdê de çokê xwe dadinên û serê xwe li ber Xwedê dinivînin. Roj, heyv, hestêr û çiya, dar, rehtiberên ku dibizivin û gelek mirov jî. Lê li ser piraniya wan eşkence bi maf hatiye dîtin. Her. Kesê ku Xwedê serşor ket, kes çi nabît ku rêz li wî bigirît. Bi rastî Xwedê her tiştê ku ew dixwazît diket. Ewana du cûre dijber in ku sebaret bi Xwedanê xwe nakokî hene. Lê ewên ku bawer nekirin dê bo wan cilên agire kerken û dê awa kelandî ser serê wan de daken, bê wê dê ewa nav zikê wan de biheliyêt û pêst jî dê bo wan gopalê asin jî hebin. Hemû carê ku ew bixwazin li nav de derkevin li ber janê ew dê paş ve bêne zewirandin bo nav de. Eşkenceya agirê bi şewat tam bikin. Bi rastî Xwedê ewên ku bawer dikin û karên durist dikin werdigirîte nav baxçeyên ku çem li nav ewan de diherikin. Wê derê de ew dê bi bazinên zêr û mirwariya bêne xemilandin û wê derê de cilên wan armûş in û ew hatibûne rênivînî kirin bo gotina baş û ew hatibûne rênivînî kirin bo ser rêka ewê ku kêrhatiyê hemû pesnaye. Bi rastî ewên ku bawer nekirin û rêgiriya rêya Xwedê kirin û li mizgewta heram ku me bo hemû mirova wekhev çêkir, bo nîştecihê wê û ewên ku seredan dikin û her kesê ku dixwazît tê de bi nerastiyê li rê derkevît. Em dê wer vebikin ku eşkenceyek bi jan tam biket. Dema ku. Me cihê malê pêşanî Îbrahîm da. Çi tiştekê neke hevalê min. Mala min pak bike bo evên ku li dora wê digerin û evên ku radiwestin û evên ku xwe diçemînin û evên ku çûkên xwe dadinên û serê xwe dinivînin. Bo mirov hecê rabigihîne, ew dê bi pêya û bi hemû hêştirên zirav bêne bal te li hemû rêkên çiyayê dûr ve ku belke bi xwe qazanca bibînin û navê Xwedê bînin. Li rojên diyarkirî de li ser ew ajalên ku Xwedê bo we dabîn kirîne, lewma li wan bixwin û xwarinê bidene reben û hejara. Paşê bihêlin rêûresmên ku bo wan hatine diyarkirin bi cih bînin, belêniyên xwe bi cih bînin li dora mala gelek kewan de bizivirin. Ew e û her kesê ku rêz li rêûresmên pîrozê Xwedê bigirît, paşê ew bo wî bêhtir e li bal Xwedanê wî. Ajelên kewî bo we hatine qanûnîkirin, xêncî ewa ku bo we hatiye ragihandin, lewma xwe li qirêja bota dûr bêxin û xwe li gotina direv dûr bêxin. Serast digel Xwedê be û çi hewala bo wî peyda neke. Her kesê ku hewala bo Xwedê peyda biket, weka wî ye ku li asîmana re ketiye xarê û li bal balindeya we hatiye dizîn yan jî ba biriye cihek dûr. Ew e û her kesê ku rêz li nîşaneyên Xwedê digirin, paşê bi rastî li hişyariya dilê wî ye. Bo we li ewan de qazanc hene. Bo demek diyarkirî paşê cihê qurbaniya wan nêzîkê mala kevn e. Me bo hemû neteweya rêûresmek Xwedêperestiyê diyar kiriye, belke li ber hindê ew navê Xwedê bînine ser ewa ku Xwedê bo wan dabîn diket li ajelên kevî. Xwedê we Xwedêyek e, li ber hindê xwe radestî wî bikin û mizgîniyê bide evên îstîxar, evên ku dema bîranîna Xwedê tête kirin, dilê wan bi tirs dibît û ewên ku bi bêhnferehî xwe li ber her tiştê ku serê wan têt radigirin û nûbêja dikin û li ew debara ku me bo wan dabîn kiriye didin. Me hêştir û çêr bo te li nav nîşaneyên Xwedê de diyar kirine. Bo te gelek başî di wan de heye li ber hindê dema ew têne rêzkirin li ser wan de navê Xwedê bêje. Paşê dema ku ew ketine ser teniştê li wan bixwin û pê xwarinê bidene evên ku naxwazin û her wisa ew hejarên ku dixwazin bi wî awayî me ew bo te bi kêr kirîne, belke li ber hindê tu sipasdar bî. Ne goştê wan, ne jî xwîna wan e nagihîte Xwedê, lê hişyariya li we digihîte Xwedê. Bi wî awayî Xwedê. Bikêr kirîne. Belke li ber hindê hûn Xwedê gelek mezin bikin. Bo ewa ku Xwedê hûn rênivînî kirînê û mizgîniya xweş bide evên ku karên baş dikin. Bi rastî Xwedê evên ku bawer dikin diparêzît. Bi rastî Xwedê hez ew xayînên nankor naket. Destûr bi wan hatiye dan ku şerê wan bête kirin. Çimkî nerastî li wan hatiye kirin. Bi rastî Xwedê dikarît serkewtinê bidete wan. Evên ku bi bêdadî li malên xwe hatine derkirin, xêncî ewê ku gotin, Xudanê me Xwedê ye. Eger Xwedê hindek mirov bi destê evên dîke paş ve nedaban, dê perestgeh, dêr, kenîşte û mizgewt ku navê Xwedê gelek zêde lê tête gotin, hatibana wêran kirin. Bêguman Xwedê dê yarmetiya wan biket ku yarmetiya Xwedê dikin. Bi rastî Xwedê bi hêz û bi desthilat e. Ewên ku eger em li ser erdê damezrînin, nûbêjên xwe dikin, ew xêra ku bo wan hatiye diyarkirin didin, fermana ewa ku rast e dikin û ewa nerast e qedexe dikin. Bo Xwedê ye ku dawiya hemû bûyera diyar biket. Eger te nepejirînin, bêguman pêş ewan de jî netewa Nûh, Ad û Semûd û netewa Îbrahîm û netewa Lat û li şêniyên Medya. Mûsa jî nehatibû pejirandin. Lewma min derfet da nebawera. Paşê min ew girtin. Û eşkenceya min çawa bû? Çend cara dema şarekî nerastî dikir me hildiweşand, lewma ew dikete ser banên xwe. Bîra avê bêxwedan hêlayî û koşkên xweş. Meger ew li ser erdê negeriyane? Meger ew pê dilên xwe hizir dikin yan jî ew guhên ku dibihên? Bi rastî çav kore nebûne, lê dilên ku kore bûne di singê ewan de û ew li te dipirsin ku sizayê bilezînî, lê Xwedê li belêniya xwe de nakevît. Bi rastî rojek digel Xwedanê te weke hezar sala ye ku tu dihejmî çend li wan şara min derfet dayê da dema ku nerastî dikirin û paşê min ev girt û armanc ji bo bal min e. Bêje mirovno ez tenê bi zelalî agahdariyê bideme ve. Lewma evên ku bawer dikin û karên durist dikin, ewan dê lêbihurîn û dabîn kirinek giranbuha hebît, lê evên ku dijatiya eşkereyên me dikin, dibine hokar ku bikevin ew hevrên agirê cehnemê ne. Me pêş te de çi peyamber yan jî pêşbîn neşandine, xêncî dema ew xand şeytane havête nav xandina wî de, lê Xwedê ewa ku şeytane dihavête nav de radiket. Paşê Xwedê eşkereyên xwe qahîm diket. Xwedê zana ye, biryarder e. Ewa şeytan dihavête nav de bikete. Ezmûn bo evên ku li dilên wan de nexweşiyek heye û dilê wan req bûye. Bi rastî evên nerastkar li nakokiyek gelek kûr de ne û evên ku zanist bi wan hatiye dan belke bizanin ev e rastî ye li bal Xwedanê we û bawerî pê bikin û bi astîxarî dilê xwe radestê ew ê bikin. Bi rastî ew ên ku bawer dikin Xwedê rênivîniyê rêyek rast diket. Ew ên nebawer dê sebaret bi ew ê di gumanê de bimînin ta ku nişkê de demjimêr tête ser ewan yan jî eşkenca roja ku çi pê we nayê tête ser ewan. Padişahiya ew rojê ya Xwedê ye. Ew dê li navbera wan de dadweriyê biket. Lewma ew ên ku bawer kirîne û karên durist kirîne dê li nav baxçeyên şadiyê de bin. Ew ên ku bawer nekirin û eşkereyên me nepejirandin, ewan dê eşkenceyeke serşorker hebît û ew ên ku li rêya Xwedê de koç kiribûn û paşê hatibûne kuştin yan jî miribûn. Bêguman Xwedê dê debarek baş bo wan dabîn biket. Bi rastî Xwedê li baştirîn dabîn kara ye. Bêguman ew dê wan li derekê de bînîte jor de ku dê wan dilxweş biket. Bi rastî Xwedê zanîn e, pêdagirî ye. Ev e û her kesê ku tole vekiriye pê ewa weka wê ku zirar lê dabûn. Paşê zordestî li wî kiribûn. Bêguman Xwedê dê yarmetiya wî biket. Bi rastî Xwedê lê xoş debît û lê debihûrît. Ewe li ber hindê ye ku Xwedê dibîte hokar şev biçîte nav rojê de û dibîte hokar roj biçîte nav şevê de. Bi rastî Xwedê bihîstine, dîtine. Ewe li ber hindê ye ku Xwedê ew ê rast e û ewa ew li kêlega Xwedê de li ber de diparîn direve. Xwedê ew ê herî bilind û herî mezin e. Meger tu nabînî ku Xwedê li asmana ra awê dişînîte xarê. Paşê erd şîn dibît. Bi rastî Xwedê hêdî û agahdar e. Ewa di asmana de û ewa di erdê de ya Xwedê ye. Bi rastî Xwedê çi pêwîstî nînin û kêrhatiyê hemû pesnaye. Meger tu nabînî ku Xwedê ewa li ser erdê bo te bikêr kiriye û ev gemiya ku li ser deryayê de bi destûra wî dimeşît û ev asiman radigirît ku nekevîte ser erdê. Xêncî destûra wî bi rastî Xwedê bo mirova dilovan û bi rehm e. Ew ê ku jiyan dabû te û paşê dê bibîte hokar ku tu bimrî û paşê dê jiyanê bide te te. Bi rastî mirov nankor in. Me bo hemû neteweya rê û resmek Xwedê perestiyê diyar kiriye û ev bi rê ve dibin. Lewma nehêle ew li ser vê mijarê digel te gengeşê bikin. Lê gazî wan bike bo bal Xwedanê xwe. Bi rastî tu li ser rênivîniya. Rastî û eger ew digel te gengeşê bikin jî paşê bêje, Xwedê dizanît hûn çi dikin. Xwedê dê li roja vejiyanê de dê li navbera we de sebaret bi nakokiyên we dadweriyê biket. Meger tu nizanî ku Xwedê dizanît çi di asiman û erdê de ye? Bi rastî ew li tomarekê de ye. Bi rastî ew bo Xwedê hêsan e. Hêşta jî ew li kêleka Xwedê de vê diperestin ku Xwedê çi desthilat bo neşandiye û li ser hindê ewan çi zanist nîne. Û bo evên nerastkar çi yarmetîder çi nabin. Û dema ku eşkereyên me bi zelalî bo wan têne xwendin, tu dê haşayê li ser rûmetê evên nebawer de bibînî, hind namînît ku ew li wan bidin ku bo ewan eşkereyên me dixwînin, bêje ez we agahdarê ewa herî nebaştir bikim, ew agirê ku Xwedê belêniya vê daye nebawera. Ew armanc çend kotî ye? Mirovno, ew e bo we mînakek e. Lewma guhê xwe bidenê. Bi rastî ew ên ku hûn li kêlega Xwedê de gazî wan dikin, ew çi cara pêşûyekê jî naafirînin. Eger ew ji bo wê ku bibine ser hev de û eger pêşû tiştekê jî li wan bidizît, ew dê nekarin lê bistînin. Şop û evên dişopînin lewaz in. Ewan pê pîwana rast Xwedê nepîwan e. Bi rastî Xwedê ew ê qawet e û bi hêz e. Xwedê li firişta peyambera hildibijêrît û li mirova jî. Bi rastî Xwedê bihîstine, dîtine. Ew dizanît ku çi li pêş û li pişt wan heye û mijar dê bizwirne bal Xwedê. Tu ku bawer dikey, xwe biçemîne çokê Xwedanê, serê xwe binwîne koletiya Xwedanê xwe bike û başiyê bike. Belke li ber hindê tu ser bikevî bi berxwedanekê bo Xwedê li ber xwe bidin ku mafê wî ye. Ev hûn hilbijartine û çi dijwarî nedanayne dînê we de, dînê Îbrahîmê berebabê we. Xwedê navê we danaye xwe radestkiriyê Xwedê pêşda û li evê de jî. Belke peyamber bibîte gewah li ser we û belke hûn jî li ser mirova bibine gewah. Lewma nûbêjên xwe bikin. Ew xêra ku bo we hatiye diyarkirin bidin û xwe qahîm bi Xwedê ve bigirin. Xwedê parêzerê we ye. Parêzerek erênî ye û yarmetîderek erênî.